ser çavê me re hatin. Yanî ev konferans gotî parûsik dayî gotî mê balişin. Hema em dinerin îro gerek her kesê dayikê me me hêvî ji wan heye her kesê îro roja dayika ye. Ger Rêber Apo îro pêvajoyek dabe destpêkirin, divê em rol û girêdana zarokên xwe mezin mezin kirine û berxwedana ku we bi fedakarî afirandiye qebûl qebûl bikin. Îro em ê ji çi bitirsin? Em ê bêjin wê zarokê me şehîd kevin, zarokê me şehîd ketine. Em ê bêjin zarokê me di hepsa de ne, zarokê me Bê 30 sal, 30 sala dîsa jî dişewitîn, dîsa bi 30 sala di hepsê de ne. Em bêjin çi malê me şewitandine, şewitandine. Em ê bêjin malê me wêran kirine, malê me wêran kirine. Tiştekî ku em jê bitirsin tune ye. Em birayê hevîn, em dixwazin em barişê bikin, tu barişê bikî, em barişê dixwazin, em şer naxwazin, dayikê şehîd e, xwîşkê şehîd e, dayikê girtiya, xwîşkê girtiya. Em hemî weke ji dilê wa werin, em hemî şer naxwazin. Türk kardeşin mafê kardeşliği ku çi ye se ku tu qebûl nakiye se kurmancî tev viya em nekin. Vayê kurmanciyê ku tu qebûl nakiye were em wekî di jî em gî dest bi hev din. Serok ku çawa gotiye se em bi serok bawer in, em serok îna dikin, serok 27 sal in di wê derê de bi mejiyê xwe, bi serê xwe, bi tenê ku hîn gelê xwe duşunmîş dibiye se ez îna dikim ku ê vê barişê tiştekî baş bike û ez dibêm ez spas dikim pir tişt heye ku em şora bikin ama werin dayikno em dest bi hev din vê barişê em wî niwerin pêşiyê. Spas dikim. Ev xebat têtine meşandin. Bernama me nivîsek heye. Nivîsek ji bo dayika hatiye. Em ê serî de wê nivîsê bixwînê. Kanî ew peyvê wan? Ka çima ne du peyvê xwe ne? Hema berêj li terefekî tenê çê nabe, li alîkî çê nabe. Eva çend meh qediya dewleta Tirkî hînê gavek ber bi xêrê de navêtiye.